Xwendekarno, em ê waneya xwe berdewam bikin a qerelgeha şînatiyan. Me şînatiyên me bir ê bê borî û şînatiyên bi borî ana şînatiyên bi borî em ê berdewam bikin. Me got şînatiyên bi borî dabeş bû li ser du beşan, şînatiyên bê tov û şînatiyên bi tov. Şînatiyên bê tov me mînak ser bir tilîpel û şînatiyên bi tov me beşê wê her sî beşê wê me rave kir. Me got ji çi pêk dihat, ji ra û ji qurim û ji pel me ev her sî şîrove kirin. Anha îca em ê werin ji dabeşkirina wa a şînatiyên bi tov li ser du beşên hatine dabeşkirin. Şînatiyên bi toz li ser du beşan hatiye dabeşkirin. Ê tovrût, tovgirtî. Şînatiyên tovrût, şînatiyên tovgirtî. Şînatiyên tovrût çawa ne? Çima navê wan bûye şînatiyên tovrût? Ev ji şînatiyên bi borî ne, bi piraniya xwe darî ne, hemû darî ne, li hemû deverê cîhanê dijîn, hêkdank li cem wan tune ye, ji ber vê Tovên wa li ser pûlan hildigirtên hilgirtin. Mînak li ser çam û selwî. Bala xwe bidinê bê çam çawa ye, çam jî eva ye. Ha. Tovên wan li ser va pûlan tên hilgirtin. Ha ev pûl in. Û çam Ew jî dareke pir dirêj dibe, di teşeya wê di teşeya kovikê de ye û li hemû deverê jiyan dike û li tovikê wê li ser pûlan tên hilgirtin û rehê wan rehin singî ne û di pelê wan jî derzî ne. Tovrût me got mînak li ser çav. E ê tovrût in. Werin ê tovgirtin. Me got şînatiyên bi tov dibin di beş ê tovrût û ê tovgirtî. Ê tovrût me mînak ser bir çav. Ê tovgirtî ew jî cûreyek ji cûreyê şînatiyên bi tov in û dabeş dibin di beşan. Ê tov girtî. Mînak li ser wa tov girtî hêkdank li cem wan heye û tova wan di hundirê vê hêkdankê çêdibe û ev hêkdank dibe fêkî. Mînak li ser sêv bala xwe bidinê tovayê di hundir de ye. Lêmûn tova wê di hundir de ye ji bo wilo dibêjin tov girtî. Me got, Ê tovgirtî dibin çember, dibi yek kîzî. Û du kîzî. Dibi yek kîzî û du kîzî. Yek kîzî çawa ne? Tovên wan ji kîzekê tenê pêk tê, bi piraniya xwe giyayî ne, hin ji wan darî jî hene, ê yek kîzî û rehên wan pincî ne. Ê yek kîzî çawa ne? Tovika wan ji kîzikikê tenê pêk tê û rehên vê şînatiyê pincî ne. Mîna çi? Mîna garis. Genim. Du kîzî. Ev îca ev tovikê wan, tovên wan ji du kîza pêk tên, dema ku wana dişkînin du kîz in. Bi piraniya xwe rehê wan singîn e û. Mîna çi? Rehê wan singî ne û piraniya wana darî ne. Bi giştî jî darî ne. Mînak li ser sêv, kundir, lêmûn û her wiha didomîne. Anha îca em ê binerin lê çend mînak me anîne, me ji xwe çend mînak em nerin li ê tovgirtî ê yek kîzî û du kîzî. Werin em ê ji xwe re binerin li ê ye tovên yek kîzî û du kîzî. Bala xwe bidinê xwendekarno, me got mînak ser ê yek kîzî garis, garis kîziyek tenê ye û rehê wê pincîn e. Ew ê yek kîzî ne. Xurme yek kîzî ye. Ê du kîzî bala xwe bidin noka. Mê binerim bê nok çend kîz e. Dema ku em qeşêrin, qaşilê wê em radikin. Ha. Bala xwe bidinê du kîzî ye. Ev dikîzî ye. Fûl. Bala xwe bidin fûlê jî, ew jî. Ha. Dikîzî ye. Dikîzî ne, me got, rehên wa singî ne. Sêv jî dikîzî ye. Sêv. Ha ev, ev tova sêvê ye. Du kîzî ye. Rehên wan çi nin? Ê du kîzî, rehên wan singî ne û ê yek kîzî, rehên wan pincî ne. Evana bi piraniya xwe giyayî ne lê ji wan hene darî. Evana darî ne. Bi vî awayî me wana xwe dawî kir. Ê şîratiyên biborî me got em ê bi awayekî kurtasî lê vegerkê jê çêkin, me got şînatiyê biborî dibin şînatiyên bêtov û ê bitov. Ê bêtov mînak ser tilîpelê bi sporan pir dibû û ê biborî bi tovan pir dibe. Me got ê biborî me beşê wa birin ra, qurim, pel û erkê he yek ji vana û me dûri dabeşkirina şînatiyên bi tov me bir, me got şînatiyên tovrûd mîna çamê, çima ji wan divê tovrûd ji ber gihêkdan ku cem wan tune ye, tovên wan li ser pûlan tên hilgirtin. Ê tovgirtî evana hêkdank li cem wan heye, di hundirê wê hêkdankê de tovan tovên wan tên hilgirtin. Ê to ê tovgirtî dibin du beş, yek kîzî û du kîzî. Yek kîzî me got mîna garis, genim, giyayî bi piraniya xwe giyayî ne, ji wan hene darî, reyên wan pincî ne. Ê du kîzî bi piraniya xwe ev şîratiyên darîn in û rehên wan singî ne. Mînak li ser sêv, kundir û lêmûn. Vî awayî me wana xwe beşa duduwa me wana xwe ê me dawî kir. Anha em ê pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsa yekê rûpela rûpela 42. Pirsa yekê Navê bûyera ku şînatî biriya wê ava zêde derdixi derve binivîse. Çi çi nav navê wê çi ye ev bûyera ku şînatî ava zêde derdixîne ji derve Bûyera vala kirinê. Bûyera vala kirinê. Binivîsînin bûyera vala kirinê. Pirsa didwa, pêkhatiyên rehan binivîsînin. Pêkhateyên reha. Tê bîra we reh ji çi pêk dihat? Ji ku mêra, cihê parvebûnê û cihê dirêjahiyê û mûyê mêtinê. Pirsa siya, şînatiyên tovrût bi vî navî tê naskirin çima? Anha me got ji ber ku hêkdank li cem wan tune ye, tovên wan li ser pûlan tên hilgirtin. Tilî pel bi riya çi pir dibe? Bi riya sporan. Navê rehên van şînatiyan binivîsînin. Çi şînatî dani me? Şînatî dani me fûl, reyê rehê fûlê çi ne? Singî ye yan pincî ye? Singî ye. Rehên genim pincî ye. Rehên tivirê singî ye lê ê depoyî, ê ku xwarinê depoyî dikin. Pirsa şeşa tabloyek li cem me heye. Ev tablo tê de danîne navê şînatî û em ê bêjin teşeya pelya wê çawa ye, tayî ye ya giroverkî ya hêkî. Li cem me pirteqal. Pirteqal pelên wê tayî ye yan giroverkî ye yan hêkî ye? Hêkî ye. Tolik tayî ye, giroverkî yan hêkî? Tolik giroverkî. Garis tayî. Û ya dawî danîne derziyî lê em ê deynin çam ji bedêvla derzî çam. Çi ye çam di teşeya pela wê çi ye? Derziyî ye. Ew derziyî a derziyî tê de tuneyî çika wê ne. Em ya derziyî em çareser nakin. Em vêna em vêna çik nakin. Û saeta we xweş, me wana xwe me bi dawî kir.